Baş xwendekarino, înşallah hûn baş in. Dibistan nemane, em tên cem we malê. Weko hûn dizanin wana berî wê we pergala helandinê we we bir we nas kir bê çilo dema me zindî tîmar dibin çawa tên helandin. Temam, dema mirov ya zindî tîmar dibe, pêwîst e ev tîmar rastî bûyerekê bibe ku ji bo sûdê ji vê tîmarê bigire. Rastî bûyera metabolîzmayê dibe. Metabolîzma, di encama metabolîzma heyberên bi zirar û bi ziyan di laşê zindî de çê dibe. Pêwîst e laşê zindî va bermahiyan were avêtin ji laşê zindî. Ji vê bûyera avêtina bermahiyên bi zirar ji laşê zindî jê re valakirin tê gotin. Temam. Mena tu em giyan pênasa valakirinê, valakirin çi ye? Ew bûyera avêtina bermahiyên ku ji bûyera metabolîzma yên gotşana de çêbûye. Em ê dubare bikin, valakirin çi ye? Ew bûyera avêtina bermahiyan yên ku ji bûyera metabolîzma di kodşaneyan de çêbûye, vê bên avêtin. Temam, mena tu em tên çi watê? Tê wata hin heyberin henin ku pêwîst e bi riya bûyera valakirinê bên avêtin. Ew heyber çi ne? Em ê ana nas bikin bê ew heyber çi ne. Yek jê xwêdan. Xwêdan bi riya çerm re em ev jî jê re bûyera valakirinê tê gotin. Karbondîoksîd û hilma avê di bûyera kîjanê tê avêtin? Bijî ji we re. Bi riya bûyera bêhndanê dema ku zindî çêdike, hilma avê û karbondîoksîdê davêje derve ev jî vala kirine. Temam. Heyberên ê nitrojînî mîna amonyûm asîta mîzê ew jî tên valakirin. Di riya kîja pergalê? Bijî ji we re pergala helandinê. Ana em ê bên yek gelkî giring, gazek gelkî giring di hola me de heye. Gaza çi ye? A oksîjenê. Kî vê gazê davêje derve, hilbirîne? Bijî ji we re şînatî di kîja bûyerê de? Bravo fotosentez. Temam me nas kir heyberê go tên bi riya bûyera valakirinê tên avêtin çi ye? Xwêdan e, karbondîoksîd û hilma avê ji bûyera a bêhndanê, heyberên netrojînî bi riya pergala valakirinê û gaza oksîjenê di encama bûyera fotosentez. Bijî ji we re. Manato em tênc watê inu şînatî lawir mirov her her kes balakirin cem wa çê dibe. Ana em ê bên destpêkê em ê bên cem şînatiyan pê çawa balakirin cem wa çê dibe. Temam. Şînatî. Lawir û mirov. Temam? Ana mê nas bikin bê çawa valakirin cem şînatiyan û cem lawira û cem mirova çê dibe. Temam. Dibê şînatî heyberê xwe çilo tên valakirin? Bi riya kunan yên ku li ser rûyê pela çê dibe Hene bi cih dibin, bi riya wan kuna valakirin cem şînatiyan çê dibe. Gelo çi heyberên ku şînatî li cem wê tê valakirin ana me nas bikin? Temam. Gaza oksîjen. Temam. Gaza oksîjen di kîja bûyerên cem wê tên valakirin? Bijî ji we re. Di foto sentez. Temam. A di dua çi davêje? Karbon dîoksîd. Temam, karbon dîoksîd kîja bûyerê tê valakirin? Bravo. Bêhndan. Temam. Mena to ma heyberek çi ye? Av. Ma dema me got bêhndan, me got zindî çi davêjin, gaza karbondîoksîd û avê, hilma avê jî derdixe ji derve. Ev jî yek jê menato kîja bûyerê bijî ji we re bêhndan. Tamam. Bêhndan menato av Ne tenê av tenê derdikeve me got jî me got hêlma avê. Menato awayên derketina avê li cem şînatiyan jî çê dibe. Ana em ê nas bikin bê awayê derketina avê li cem şînatiyan bi çend awaya derdikeve. Ana em ê nas bikin. Temam. Berî wê biriya xwêdan. Temam awaya wê çi ye? Xwêdan, bi riya xwêdanê avê derdixe ji derve. Çawa em yanî em vê avê derdixe ji derve? Ana em ê yanî mînakekê nêzîk ji we re bînin. Dema hûn di dema biharê de hûn ji xwe re dimeşin saetê bi şev de ya sibeha zû hûn dibînin di av li ser pelê daran hene. Ya meselen çekê we Pêlavê we şil dibin. Gelo çima şil dibin? Em tên çi encamê? Bijî ji we re in û şîna dî avê derdixe ji derve. Temam? Bi riya çi derdixe ji derve? Bi riya xwêdanê. Xwêdan cem me mena to. Xwêdan sê awaya cem şînatiyan derdikeve. Xwêdana. Xwêdana a. Bi rêya hilmê Temam dê av bi rêya hilmê derdikeve ji derve. Çilo bi rêya hilmê derdikeve ji derve? Bi rêya wa ku nan bijî ji we re. Leno me destpêkê me got şînatî çilo tên valakirin bi rêya ku nên go li ser pelav cih dibe. Temam xwêdana. Çermikî. Xwêdana çermikî. Ev xwêdana çermikî çawa pêk tê? Dema me got me pêkhatiyê pela me şîrove kir me xwend di refê berê de me got qata a pêşî çi pêk tê qateke kîtînî ye ev qateke kîtînî ye çi dike ji pela wa diparêze temam qateke mûmî kîtînî wê diparêze. Ew parastina hanê çi dike? Dema pelên nû û şaxên nû çêdibe, ev qata hanê wê dorpêç dike. Temam. Di riya vê qatê re çi derdikeve? Valakirin cem wê derdikeve. Temam. Manato xwêdana bi riya hilmê me got ku nane derdikeve, xwêdana çermikî ew jî me got ew qata kîtînî ku pelên nû û şaxên nû ku di dara di dema çêdibe wa dorpêç dike, bi riya wê der av derdikeve derve. Temam, em giyan a dawî avî. Avî çawa çêdibe? Niha hûn giş zanin avî çawa ye, avî di saetê bi şev de û sibeha de avî çêdibe. Çilo avî çêdibe? Yanî piçikî pelê daran di nîvro de tê xapandin. Çawa tê xapandin? Dibîne bro dinya gelkî germ e di buharê de. Di buharê de dinya germ e çilo dike hema avê ji xwe re distîne û dixezînîne. Dibe dema êvarê dibîne hûn dinya çi xweş e. Yanî nehewcî bo vê avê cem xwe bimîne. Ja çawa dike derdixe ji derve. Xwe ji ava zêde xelas dike. Çilo çawa xwe ji ava zêde xelas dike? Ev pela min e. Tamam. Ava zêde gelekî cem wê çêdibe. Wê çilo bike? Wê xwe ji wê ava zêde xelas ke bi riya kunên taybet jêr dê kunên avê tê gotin. Min e ne kunê ê pêşîn in, ne ê ser rûyê pelê, na ev kunin din in. Kuna çi? Kuna taybet jêr dibêje kunê avê. Kunê avê bi ku cih dibin? Li dora pelan. Li dora pelan cih dibe. Min e ev kun in ha. Temam. Di dema êvarî û sibeha zû xwe ji wê ava zêde ku nîvro gelekî standibû wê xwe jê xelas kir di dema êvarî ya sibeha zû. Bi riya çilo wek me got wa ku nare avê derdixe dir. Mîna hêsrê çava nefsa hêsrê çava temam ev wilo dilopê xuyan in û ja diherike. Mîna dilopan û xwe ji vê ava zêde xelas dike. Ev çawa valakirin cem şînatiyan çêdibe, me got oksîjenê bi riya fotosentez derdixe û karbondîoksîd bi riya bêhndanê derdixe û av ew jî bi riya bêhndanê derdixe ji derve. Bijî ji we re. Me got av bi çend awaya derdikeve li cem wê bi riya xwêdanê, çend awayê xwêdanê li cem wê hebûn? Bijî ji we re. Sisê bû xwêdana bi riya hilmê, bi awayê bi riya çi derdiket? Bravo bi riya kunan û xwêdana çermikî di kudekê çêdibe? Bravo! Di şaxên nû û pelên nû ê gondara de ku heyberek kîtînî dorpêç dike di riya wê tê valakirin. A sisiya avî. Avî me ku kengî çêdibe? Bravo dema biharî de bi taybet kengî? Bijî ji we re êvarî û sibeha zû xwe ji ava zêde xelas dike. Dema Em berdewam bikin wana xwe, em ê vegerin valakirin cem lawira. Wek me got, tim, her tim em dema em lawira ser lawira şîrove dikin diaxivin, em ji lawirê herî destpêkê em dest pê dikin heta ê lawirê ê pêşketî. Temam lawirê herî pêşî ku hat naskirin ê yek şane bûn. Temam ana em ê valakirin cem ê yek şane em ê nas bikin lawirê ewil cemekî ye paramisyon. Temam ana em ê paramisyon birisimînin. Temam ev paramisyon e ji pola bijankane bijîjwere yek şane ye. Temam. Dema we tîmar cem paramisyon bir me got bi riya çi tîmar dibe? Bi riya vavjankan. Vavjankan tîmarê dikişîne, derbasî devê wê dike û di nav sîtoplazma de belav dibe. Hêdî hêdî dema di helandinê de li cem wê çi çêdibe? Bijî ji we re bermahî çêdibin. Temam ev bermahî piştî çêbû çi dike? Dixe valadankê de. Ev valadanka paramîsyum e. Tamam? Wê wê bermahî giş di vir de kom bibin û wê hêdî hêdî ev ev valadanka hanê wê nêzî çermê xwe bike û davêje derve. Manato paramîsyum bi riya çi valakirin cem wê çêdibe? Bravo di riya çermê wê de perika şaneya wê de valakirin cem wê çêdibe. Tîmar dixwe Tê helandin, bermahiyên wîn zêde kom dibe di valadankê de, ev valadank tê nêzî çermê wê dibe û tê avêtin. Temam, di vê bûyerê de inu gaza oksîjenê di avê de bilindtir e ji cem di laşê wê de, fe bi hesanî oksîjen derbasî laşê dibe û bi hesanî menato bima inu oksîjen kişand wê çi bavêje? Karbondîoksîd û bermahiyên tîmarê davê ji derve vî awayê. Temam, em ê herin lawirê didwa Hydra. Hydra lawireke nav avê de dijî. Temam. Wek hûn dizanin Hydra ew lawirê go pergala wênî a valakirinê cem wê tune. Ev Hydra ye. Wek me nas kir, ev têlê wê ni dema baktîrya ya masiyê gilkî biçûk li cem wê dire, davêjê derzî di va têlê wê hene ku çêtki wê pûç dike û wê dixwe. Dikure dema nêzîk dibe devê yê vedibe. Derbasî hundirê wê dibe tê hilandin. Temam hat hilandin wê bermahî çê nebe. Bijî ji we re wê çê bibe wê çawa dîsa tê jor û devê wê dîsa vedibe û bermahî tê avêtin. Ev tê çi watê? Tê wata in û devê hem ji tîmarê re û hem anûsil cem Hydra. Yanî pergala wê nî a valakirinê û a tîmarê yek e. Di riya ku re bijî ji we re di riya devê wê re. Temam. Ana em ê bên em ê bên lawirê sisiya em tên cem kulî. Kuliyê em gelkî nexweşik e. Lê yalla. Em ê nas bikin bê ana çawa çêdibe. Ev roviyê wên in, temam? Roviya wênî a pêşî heye û a navîn heye û a dawî heye. A pêşî, a navîn, a dawî heye. Dibê di a navîn de wek çi henin? Wek wek boriyê biçûk. Wek boriya biçûk in. Wek boriyan in. Em jêr dibê nifron. Ji war tê gotin nifron ya lûleyên malbîkî. Va lûleyên malbîkî çawa çêdibe? Dibê xwîn derbasî lûleyên malbîkî di ku de kêv cih dibin? Di destpêka roviyê dawî. Di destpêka roviyê dawî ev nifron bi cih dibe. Dibê dema xwîn derbasî va lûleyan dibe tê çi tê çêkirin? Parzûnkirin. Ana xwîn anî. Xwîn çi aniyê? Ew tîmara Go dixwine, hatî helandin, hatî mêtin, wê derbasî ku bibe, derbasî va lûleya bibin, xwîn derbasî va lûleya tê li parzûnkirin. Yanî xwîn ji mîzê tê cudakirin. Temam, piştî hat cudakirin, wê bişîn ji kê re? Wê bişîn ji roviya dawî re û wê di riya anûsê re bavêje derve. Temam, di riya lûleyên malbîkî dema xwîn derbasî wê dibe, xwîn çi dike? Wê parzûn dike, yanî xwînê paqij dike, xwîna safî dîsa çîne ji laş re û bermahiyê ku dimîne çîne lûla a roviya a dawî û di riya anûs re wê bavêje derve. Ev lawirên cem me henin ku me nas kir bê vala kirin cem wan çilo çêdibe. Xwendekar nû Em ê li ser valakirina mirovan biaxive, piştî ku me valakirina şînatiyan û lawiran me nas kir. Wek me got destpêka waneyê de me got çi? Me got mirov tîmar dibe. Pêwîst e ev tîmar rastî çi bibe heta ku sûdê ji vê tîmarê bigire ji bûyera çi bûna wê? Bijî ji we re bûyera metabolîzma. Metabolîzma. Çi çi sûda metabolîzma heye? Çi girîngiya metabolîzma heye? Me got çi dike? Şaneyên me û tevnên me ji nû ve ava dike û ê ku xerab bûne wê pêwîst e jê re bavêje derve û çi jî di encama tîmarê de enerjiyê dide laşê me. Temam. Me nas kir. Me got Mirov vê tîmar bibe, ev tîmar rastî bûyera metabolîzma bibe, ji bo ez sûdê ji wê tîmara gom xwariyî bibe, di encama va va bûyera gişa çi çêdibe, bermahiyên bi zirar û bi ziyan pêwîst e were avêtin ji derveyî laşê mirovan. Ev bermahî rastî hin pergal di laşê me de hene tê. Ew pergal çi nin? Yek jê piş. Pişê me, me got di erkê wê çi ye, dema bûyera çi bû? Bijî ji we re bûyera bêhndanê. Bûyera bêhndanê dema ez gaza oksîjenê distînim ez ê çi bavêjim? Bravo karbondîoksîd û hilma avê ez ê bavêjim derve. Mena tu piş çi tê valakirin cem wê? Karbondîoksîd û hilma avê. Ev çû. Em ê bên çermê me. Çerm, wek me got di wanê pêşî de me got çi? Me got xwêdan. Gelo ev xwêdan di riya kê derdikeve ji derve? Di riya çermê me. Çermê me erkdar e ku ew xwêdana ku teb xwêdan çi ye? Ava zêde ku di laşê min de tê riya ev mûyên xwînê di nêzîkî çerm de derdikeve derve û çi jî dike dihêle ku laşê min hinkî hênik be yanî dema dinya gelkî germ ez xwêdan dikim. Ew xwêdana hanê çi ye? Germahiya derdora me dimije, dimête û çi dike? Laşê me hênik dike pê re û ji bo wilo ava zêde li cem wê çêdibe û davêje derve. Temam. Kezeb, dibê kezeb jî heyberên ê netrojînî derdixe ji derve. Temam. Ew jî tên avêt heyberên bi zirar ê bi jehr ew jî kom dike û di riya pergala valakirinê tên avêtin. Em giyan çi jî? Bijî ji we re a herî sereke gurçik e. Ew heyberên rûn mîna mîz û asîta mîzê tê valakirin cem mirovan. Temam? Me'anto pergalê valakirinê çi ye? Bravo piş, kezeb, Çerm û gurçik bijî ji we re. Ana em ê bi taybet werin ser lebatên pergala valakirinê cem mirovan çawa ye û çawa çê dibe. Temam em ê bên me got pergalê lebatên pergala valakirinê çi ne? Yek jê ewel jî Temam gurçik. Em ê hêdî hêdî birisînin ji bo hûn nas bikin bê em çawa dimeşin. Ev gurçik dibê lewnê wa qehweyî ye, di mîna fasolya de ne, çi dike? Xwînê paqij dike û parzûn dike. Temam em ê dûr e, em ê mucessemê wê jî pêş wekin bê çawa çêdibe bes ana bi resmê ji bo hûn xweşik nas bikin. Temam. Çi derbasî gurcikan dibe? Sor damar derbas dibe û şîn damar derdikeve jî. Temam, sor damar derbasî wê dibe û şîn damar jî derdikeve derve. Menato gurcik çi ye? Lebeta herî sereke ji pergala valakirinê ye, lewnê wê qehweyî ye, mîna teşeya wê mîna fasolyayê min e, dişibe Fasolya di çi dike erkê wêna xwîna me parzûn dike û paqij dike. Temam. Piştî wê çi jê tê? Di lûleyên zirav û tenik tûla wan digihêje nêzî 25 santîma. Temam. Ji gurçika çi derdikeve wek du lûla tenik in digihêje 25 santîm e. Tu dirêjiyahiya wê 25 santîm e. Erkê wê na çî ye? Mîz ji gurçikê ber bi kîsê mîzê dibe. Mena to çi jî heye? Kîsê mîzê. Gurçik boriya mîzê em hatin çi? Kîsê mîzê. Lê ev kîsê mîzê çî ye? Dibê tûreke masûlkî ye. Erkê wê çi ye? Mîz tê di kom dibe berî ku were avêtin. Temam. Gurcik, boriya mîzê. Erkê wê çi ye? Me got mîz ji ber ber gurcika ber mîzê ve dibe. Ber kîsê mîzê dibe. Ev kîsê mîzê me got çi ye? Tûreke masûlkî ye. Xwîn mîz tê di kom dibe berî were avêtin. Temam. Mîz tê di kom bû. Ez ê çilo vala bikim? Wek masûlkeyeke tê di heye, wek sinir tê di henin, hişyariyê dide me ino wele tije bûye wê vala k. Wê wê bişîniş kê re? Wê wê bişîniş pêş borî. Pêşborî di binê kîsê mîzê de heye û di riya vê pêşboriyê mîz tên avêtin derveyî laş. Temam em ê lêvegerekê biçûk çêkin ji gurçik, ji gurçik boriya mîzê, boriya mîzê tê kîsê mîzê, kîsê mîzê di riku de pêşborî û pêşborî mîz derdikeve derve. Gurçik pêşiya me ye. Ev gurçik e, me got mîna fasolyayê ji derve lewnê wê qehweyî ye, di hundir de lewnê wê sor e. Temam. Me got a ji derve em jêr dibê çi? Em jêr dibê qalik. A derveyî a lewnê wê qehwe em jêr dibê qalik. A hundir em jêr dibê çi? Em jêr dibê kakil. Lewnê wê sor e. Kakil. Di hundirê vê kakilê de wek mûyên zirav, cûk wê dabeş dike. Wê dabeş dike çi? Piramîdan. Wê dabeş dike piramîd. Evana piramîd in. Em ê Ev gurcika min e, piçikê wê mezin me in û em ê wê xweşik şîrove bikin. Gurcika min ji derve de em jêr dibê çi? Qalik. Ji derve de qalik. Tamam. Ji derve de qalik. Ji hundir de em bê çi? Ka Kil. Ji derve de kakil. Ji derve de qalik ew rengê wê çî ye? Qehweyî ye. Ji hundir de em jêr dibê kakil. Rengê wê çî ye? Rengê wê sor e. Dibê di hundirê yê de me got çi derbasî gurçikan dibe? Me got sor damar. Tamam. Ev sor damar dema derbasî gurçika dibe wê çi bibe? Wê jê derkeve ne. Ava ku jê derketî ev jî derdike. Meselen em ê bihizirin inu sor damar. Dema derbasî gurçika dibe ji 5 dama sordamarên di pêk tê. Ev ev damara a hanê ava a yekê ew jî dabeşî 5 sordamara dibe. A di jî dabeşî 5 sordamara û wiha. Temam. Her yek ji va wa dabeş dikin ne? Temam hevayê. Ne? Ew dabeş kirin. Wê dabeş dike çi? Piramîd. Temam. Piramîd. Evana em ji war dibê çi? Piramîd. Dibê her alîk her gurçikek mirovan nêzî 8 heta 12 piramîdan tê heye. Temam? Ana ev piramîda me ye. Temam? Em ê vê piramîdê têkin bin makroskopê û em ê nas bikin bê ji çi pêk tê. Temam. Ev piramîda min e. Me got ji çi pêk tê? Jî ji we re ji sor damar dema derbasî gurçika bû wê dabeş kir û kir piramîd di hundirê va piramîda. Mana to çi hene? Bijî ji we re sor damar tê hen. Dibê ev sor damar dema derbasî dema dabeş dike piramîdan. Di hundirê va piramîdan. Çi dike? Dimeşe û wek gulokekê çêdike. Temam û dîs dimeşe. Ev sordamar in ha. Dibê dora vê girêka goçê bû. Wilo wê dorpêç dike qatek. Qatek wê dorpêç dike. Em ji vê qatê re em dê çi? Qapa Boman. Temam navê vêna Boman. Ev gir ev girêka go ji sordamaran çêbûne em jêr dibê Boman. Di vir de piştî ev Boman. Çima navê Boman e? Li ennu alimkî îngilîzî dema ev zanyarekî îngilîzî dema ev piramîdan kir bin mincerê digo welle dema sordamar derbasî gurçika dibe dike wek girêkekê û dora wê mîna wilo eyn giloverekê nîv gilovereke çê dike li dora wê sordamarê em ji wêna re jêr dibê çi Boman li ennu zanyarê ê îngilîzî Boman wîna nas kir ku gurçik Dema pêk tê, dema sordamar derbasî wê dibe, çi pêk tîne? Ev girêka sordamar. Dibê ku ji vê ji vê girêka hanê û û hîn jî ku jê derdikeve ku em ê navkê lê bikin ku navê çi ku nifron. Temam? Menato ji qapa boman û pê de hin pêkhateyên wê jî pê ve hebûn ku em ji war dibê çi? Nifron. Temam? Piştî ev çê boman nas kir û ev kirêka sor damara tê got navê wê nifron e. Temam em ê ana vê nifronê jî têkin bin mecarê di. Min e. Me ew weşî nas kir bê gurçik ji hundir ve ji çê pêk tê. Temam? Me got dema sorda mar pêk tê dabeş dibe derbasî wê dibe ev dabeşbûna hanê çi pêk tîne? Piramîd. Me piramîd hat me kir bin mecarê de me dît me got ji çi pêk tê? Inu sordamar dema derbasî wê dibe wek girêkekê çê dibe em jêr dibê Nifron. Kê ev girêk iktîşaf kir? Bijî ji we re. Boman ji bo lo navî bû Boman. Ana em ê vê nifronê xweşik ji di bin mîkroskopê de nas bikin bê çawa pêk tê. Temam. Her kurçikek hejmara wan çi tê de milyon nifron tê de heye. Mena to her mirovek çend nifron cem wî hene? Bijî ji we re 2 milyon nifron hene. Gelo hûn ê ji xwe re bêjin gelo çima ev wilo hejmara pir nifronan di di cem mirovan heye? Li enu dema ku nifronek xera dibe yek wî şûna wî de çênabe. Heta jiyana wî hebe ev nifronê wî û alî wî dike ku jiyana xwe berdewam bike. Ji bo wilo hejmara wa zêde ye. Her mirovek çend nifron in? Bijî ji we re 2 milyon nifron hene. Ana em ê bên vê nifrona xwe têkin bin mîkroskopê û em ê nas bikin bê çawa çêdibe û çi erkê wê yê û çi çêdike ji me re. Temam. Ev em giş ino nifron giş çilo ew weşî destpêka wê ji çi bû? Ji sordamar dema derbasî gurçka bû dimeşe di riya xwe re wek girêka çêdike û dîsa dimeşe. Mena to ev a derbas dibe sordamar û ev ya çi ye? A derdikeve. Wilo ji bo hûn nas bikin. Dibê di vê girêkê de Jêr gotin çi? Bijî ji we re boman qapa boman. Temam. Dibê ji vê qapa boman çi derdikeve? Lûleyek xwar a nêzîk. Lûleya xwar a nêzîk. Çima navê bû lûleya xwar a nêzîk? Ji ber ku nêzîkî qapa boman e. Berî ku em derbas bin lûleya xwar a nêzîk ev boman, menato ev zanyarê ku nas kir helbet nas kir bê erkê wê jî çi ye. Ku erkê wê çi ye? Ku dema ji dil xwîn bamboyî laş nabe wê bê ku de? Wê bê gurçika. Dema ew xwîn derbasî gurçika dibe, derbasî eweşî derbasî çi dibe? Derbasî nifronan dibe. Dibê nifron erkê çî? Erkê nifsa erkê filter, misfayê. Çi wata wê ye? Çi derbasî wexta dema xwîna xwîna min ji dil tê, tê nifrona. Çi tê de heye? Hormon e, vîtamîn e, protîn e, şekir e, ev giş tê ku dekê kom dibe? Li cem nifron. Li cem nifrona wê Derbasî laş dike. Temam. Ji dema lûla a xwar a nêzîk ji boman derket tiştê ku nehatiye nehatiye mêtin wê di ku de bê mêtin? Di lûliya xwar a nêzîk. Mena tu ev heyberê ku derbasî a boman bû raste rast xweşik nehat mêtin, hinek jê filitî çû ku de çû boriya lûliya xwar a nêzîk. Temam. Piştî lûliya xwar hat ew xwîna min e, ev xwîna min dimeşe ha, ez qala xwîna xwe dikim û heyberên ku di hundirê xwîna min de. Dema ji qapa boman derket wê derbasî ku bibe? Wê derbasî lûliya xwar a nêzîk. Di lûliya xwar a nêzîk heyberên ku manin dîsa wê dimêti. Dîsa yanî vegerandin kê jêr çê dike ku heyberê filitî dîsa bihawilîne sûdê jê bigire. Di vir de çi tê mêtin? Av û hin heyberên tîmarê wek me got mesela vîtamînê, şekirê, Hawilo tê mêtin. Temam. Piştî wê çi tê? Qulpa hêlî. Temam. Qulpa hêlî. Ana hûn ê bê çima na qulpa hêlî ja ev zanyarekî almanî bû nas kir inu go nifron ne hew ev girêka a ji sordamara tê û navê na bomane qulpekek jî heye orta Lûliya xwar a nêzîk û menato û lûliya xwar a dûr. Menato yeka a xwar a dûr jî heye. Temam? Qulpa hêlî dikeve navbera lûliya xwar a nêzîk û a dûr. Her du çi erkê wan e, wek me got, parzûnkirina a xwînê xweşik ji heyberên ku dikeve derbasî wê ji bo ku xweşik sûdê jê bigire. Yanî heyberên bi zirar û bi ziyan dide alîkî û ê sûd yanî dihawilîne gelkî ino ji xwe her di ricîkî dîsa tê mêtin û çêdibe. Temam. Menato qapa boman evana em qala çi dikin? Nifron. Nifron, Ev nifronek me got nifron di hundirê ku de yê, di hundirê piramîdan, di hundirê gurçikan de. Em lêvegerê çêdikin ji bo hûn xwe ji bîr nekin. Ev nifrona hanê me got çawa pêk tê, dema sor damar derbasî gurçika dibe wek girêkekê çê dike, ev girêk em jêr dibê qapa boman. Ji vê qapa boman çi derdikeve? Me got Erkê qapa boman çi ye? Bijî ji we re. Ew heyberên derbasî wê dibin filterekê wek tesfiyakê jêr dike tiştê baş baş xwer dibe û ê pêr diflite. Wê here kwî de? Wê here lûliya xwar a nêzîk. Lûliya xwar a nêzîk di vir de dîsa mêtin çêdibe. Çima? Ji bo ku ew ava dîsa ava ku derbas bûye û hin heyberên tîmarê êdî jî got pêr derbas bûne dîsa ji xwe re bibe. Piştî lûliya xwar a a nêzîk çi heye? Qulpa Hênlî, çempelê Hênlî. Ev Hênlî kî ye? Me got ew jî zanyarekî elmanî ye. Nas kir got orta her du lûla de wek qulpekê heye. Ew qulpa hanê ji bo çi? Ji bo dema ev heyberên ku derbasî vir bûn nema vegerin cihê xwe nî berê. Mang vegeriya çi fêda tesfiya yanî çê Çê dike ev gurçik ji xwîna min re. Temam. Çû loriya xwar a dûr wê jê derbasî ku bibe, wê derbasî coya komkirinê dibe. Min e ahvayê. Ah û ev jî û ev jî û ev jî û ev jî. Avana çi nin avana? Bijî ji we re ev giş nifron ku derbasî coya komker dibe. Yanî wek me got, me got her gurçikek mirov çend nifronî henin? Milyon nifron. Ma helbet ev milyon nifron wê derbasî ku bibe coyeke komker. Divê coya a komker mêtina dawî çêdibe di coya komker de mêtina dawî. Menato dema em dê mêtina dawî menato çi mayê hin av mayê. Av, ava ewa a paqijî mayê dîsa tê li parzûnkirin û jê de di rê kûdekê di rê cê komkirina mîzê ne kîsê mîzê ko yanî koma a mîzê ji bo ku wê wê bişîne boriya a boriya a mîzê ku ji bo ku here kîsê mîzê. Temam ev coya a komker e a me got ji kûdekê tê kî tê ser Boriya lûliya xwar a dûr derbasî çi dibe? Derbasî coya komker. Ev coya komker wê her kûdekê wê her mîzvegêr wê her mîzvegêr. Mîzvegêr ku yê? Mîzvegêr cê wê berî ku here boriya mîzê. Berî ku here boriya mîzê em jêr dibê çi? Ahlvir teqrîben. Ha ahlvir. Cê wê ku ye berî go derbasî boriya a mîzê dibe. Di mîz ve gêr de mîz kom dibe mena tu ew bû çi? Bû mîza a dawî. Bû mîza a dawî av hew xelas. Jê derket wê here kwîdekê wê here boriya mîzê ji boriya mîzê wê dakeve kwîde wê dakeve kîsê mîzê. Temam, em ê lêvegerekê biçûk çêkin, me got, di hundirê gurçika de, dema sordamar derbasî wê dibe, çi dike? Ev sordamar dabeş dibe, wê dabeş dike çi? Wê dabeş dike piramîdan. Di hundirê va piramîdan çi heye? Wek nifronan, ew nifron me got erkê wê çi ye? Erkê wê parzûnkirina a xwînê ji her tiştî ku derbasî Gurçika dibe ji bo ku bibe heyberên rûn bizirar û bişîne boriya mîzê û bişîne kîsê mîzê û were avêtin derveyî laş. Me got nifron ji çi pêk tê? Ew weşî ji girêkekê, ew girêk navê çi ye? Navê wê na Qapa Boman. Qapa Boman çima ev nav hat lêkirin? Ji li gorî zanyarê ê îngilîzî ku nas kir û ev girêka hanê heye. Erkê vê girêkê çi ye? Parzûnkirina her tiştî ku derbasî wê girêkê dibe wek çi wek hormon, vîtamîn, protîn, xwê, av her tiştî. Temam. Tiştê ku ji xwe re bir bir. Tiştê ku jê filitî wê bişîne ku lûliya xwar a nêzîk. Lûliya xwar a nêzîk di vir de çi dîsa mêtin çêdibe. Dîsa mêtin çêdibe. Mêtina çi? Mêtina avê û hin heyberên tîmarê wekî din. Temam. Piştî wê tê qulpa hênlî. Ev qulpa hênlî navê çi ye? Çima ev nav lê hat gotin? Ji gorî zanyarê ê almanî nas kir ku nifron neha û ev e, wek qulpekê jî heye, orta lûliya xwar a nêzîk û a dûr heye. Erkê wê na çi ye? Tiştê derbasî wa bû nema dihêle vegere jor. Temam. Di lûliya xwar a dûr di wir de jî di wê here kwî de wê here coya komker. Coya komker me got erkê wê a parzûnkirina dawî di wir de çêdibe. Çi di vir de heye wê çi bê? Av. Wê a dawî wê çê bibe wê bibe çê wê bibe ja tiştê got ji coya komker derkev xelas bû mîz. Temam. Wê di ku de kom bibe? Dimîz vegêr, dimîz vegêr kom dibe wê bişîne boriya a mîzê û ji boriya mîzê wê here kîsê mîzê û wê bişîne pêş borî û wê derkeve derve. Ev me nas kir bê çawa erkê nifrona li cem gurçikan heye û pergala valakirinê li cem mirovan bê çawa pêk tê. Temam, me got pergalê wê çend in? Bijî ji we re çar in, piş e, çerm e, kezeb e, gurçik e. Me nas kir bê gurçik ji çi pêk tê. Ji çi pêk tê? Bijî ji we re ji qalik, kakil di hundirê wê de çi heye? Piramîd, nifron û me erkê nifronê jî nas kir. Ev pergala gelkî giring di laşê mirovan de pêwîst e hûn lê miqate bin, tenduristiyayê miqate bin ji bo ku hûn rê li ber nexweşiya bigirin. Hûn ê çawa tenduristiya pergala xwe nîvalakirinê paqij kin? Dema av, avê gelkî vexwin ji bo ku ew heyberê wenî zirar derkevin ji derve. Dema mîza we hat yanî nebê wele na ez ana nakim vir di wê di na ji ber ku hûn çi dikin ew masûlkeya a di kîsê mîzê di hûn wê xera dikin yanî hûn mîza wê di wextê xwe di neke hûn ê xera bikin û tiştê yanî Avê wek me got gelkî vexwin ji bo ku hûn li pergala xwe miqate bin. Serê xwe hema her yanî her di hefteyekê kêmanî du car sê car vêt hûn serê xwe bişon ji bo hûn xwe ji wê gemara laşê me ne me got çerm xwêdanê û bermahiyên zêde derdixin ji bo hûn got hûn xwe paqij kin. Me em giyan dawiya waneya xwe em bi hêvî ne ku we sûc yê girtiyê û hûn bimînin di kêf û xweşî de.